Bi hewldana darbeya leşkerî û îlankirina rewşa awarte, hejmara girtiyên siyasî gihişt hezaran û her roj jî ev hejmar zêdetir dibe. Li Tirkiyeyê di nava salekî de gelek rojnameger, siyasetmedar û akademîsyen hatin girtin. Partiya Demokratîk a Gelan li Stenbolê ji bo cejna girtiyan pîroz bikin ji siyasetmedar, rojnameger û girtiyan re qertên cejna Remezanê şandin. Em van kartan ji bo hevalên me yên ku bi mehan re hîn hatine girtin re wek bibîrxistin dişînîn. Em silavan ji wan re dişînîn. Heta ku hevalên me werin berdan em ê çalakiyên xwe yên bi vî rengî berdewam bikin. Gelek kes li ber Postaxaneya Galatasaraya Taksimê kom bûn û ji bo ku cejna girtiyan pîroz bikin ji hevserokên HDP'ê û girtiyên din re qertên cejna Remezanê şandin. Her wiha piştî şandina qertan hevseroka HDP'ê ya Navenda Stenbolê Esengül Demîr daxuyanî xwend. Wê diyar kir ku Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan zêdeyê du salan e di bin tecrîdê de ye û got em ji Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan, hevserokên Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ û hemû girtiyan re azadî dixwazin. Lewma jî em qertê ku azadiyê temsîl dikin dişînin. Esengül Demîr ji Dengê Amerîkayê re wiha axivî. Ev çalakî ji bo ku rewşa zindaniyan ji nû ve di civakê de bi bîr bînin û bikin rojevê, ji bo parlamenteran, ji bo hevserokên şaredariyan, ji bo rêveberên navend û navçeyan, ji bo endamên HDP û ji bo rojnamegerên girtî li dar xist. Hêjayê bibîrxistinê ku gelek kardêrên Kurd bi tewanbariya piştgiriya tevgera terorî kirine hatin binçavkirin û ji wan 10 kes jî hatin girtin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.